بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة الناس أجمعين، وعلى آله وأصحابه الغر الميامين الذين بذلوا النفس والنفيس في سبيل إعلاء كلمة الدين. بینەرێت ڕێزدار، سڵاڤت خودای مەزن و دلۆڤان سەر هەوە بن. ئەڤ دەمە و هەمی دەمێت هەوا پڕ خێر و خۆشی و بەرەکەت بن. ئاڤە خودێ تەعالا جێمەدا جارەکادی تر کوەم الخزمەتا هەوە و ئەم پێکڤە الخزمەتا صەحابیەن پێغەمبەری بن عەلەیهی سەڵات وەسەلام. ئەڤرۆژیل بەرنامێ هەڤاڵێن پێغەمبەری دێتگەل صەحابیەکێ دیتر صەحابیەت پێغەمبەری بین. ئەو صەحابیەک و خەلەکا بەرین و کەمە بەحسێ وی کری کو ئێکش جحێلێن ئیسلامێ، ئێکش هەڤاڵێن پێغەمبەری عەلەیهی سەڵات وەسەلام یە خۆشتڤی ئوسامە بن زەید، ئەوێ کو دگۆتێ حب رسول اللە صلی اللە علیه وسلم، خۆشتڤیە پێغەمبەری سڵاڤت خودێ لسەر بن. ئەڤرۆ ئەم دێتگەل ئوسامەی بن هەکە خودێ تەعالا حەز کەتن. ئوسامە بن زەید، ئوسامە ئەوێ کو لبەردەستێ پێغەمبەری پەروەردە بووی. ئوسامە ئەوێ کو بەردەوام دگەل پێغەمبەرێ خودێ عەلەیهی سەڵات وەسەلام. ئوسامە ئەوێ کو پێغەمبەرێ خودێ عەلەیهی سەڵات وەسەلام حەجێت کەتن. ئەڤرۆ ئەم دێ بەحسێ وی کەین و بەحسێ مەوقفەکیش مەواقفێت وی کەین. ئەڤرۆ دێگەهینە وێ چەندێ کو پێغەمبەر عەلەیهی سەڵات وەسەلام ژیێ 18 ساڵیەدا وەکیت خەلەکا بوریمە بەحس کرد و ئەم ڕاوەستاین. پێغەمبەر سڵاڤت خودێ لسەر بن الژیێ 18 ساڵی وی هەلت بژێریتن اتکەتە قائیدێ جەیشەکی. قائیدێ جەیشەکی ئەو جەیشێک و کیبار و سەحابە مەزنێت سەحابیان یەت وەکی عومەری و ئەبوبەکری تێدا جوندی بوون بەردەستێ ئوسامەی. دەوێ حسێ ڤی جەیشی کەین. وەختێ پێغەمبەر عەلەیهی سەڵات وەسەلام تەجهیز کەتن ئب سەرکردایەتیە ئوسامێ کوڕێ زەیدی خودێ تەعالا ژێ ڕازی بیت. نها ئوسامە قائیدە، سەرکردەیە، سەرکردێ جەیشەکیە، جەیشەکێ مەزن، جەیشەکێ مەزن بەرامبەری لەشکرێکێ مەزن یە دوژمنی کو جەیشێ ڕۆمێ بوو. پێغەمبەر عەلەیهی سەڵات وەسەلام وی فڕێت کەتن. بەلێ پێغەمبەر عەلەیهی سەڵات وەسەلام ئەف ئوسامە ئەدگەل هێشتا ژێویە بچیک، هێشتا گەلەک تەجروبە نینە، وەکی دبێژن شنیکە 18 ساڵیە. پێغەمبەر عەلەیهی سەڵات وەسەلام ویت کەتە قائید و وەکی مە گۆتی قائیدە چ جەیشی بەرامبەر کێ بەرام کرد بەرامبەر کیش دوژمنی دوژمنێ ڕۆمێ بەرام فرێت کەتە بەرامبەری ڕۆمێل شامێدام بەلێ پێغەمبەر عەلەیهی سەڵات وەسەلام البەراهی کە هەندێک تەعلیماتت عەسکەری دەتە ئوسامەی ادوێشتە یا ئوسامە سر على اسم الله وبركته بناڤێ خودێ و بەرەکەتا خودێ تعالی بکەڤە ڕێکێ حتى تنتهي إلى مقتل أبيك حتى تگەی یەوی جهی ئەوێ کو بابێتە لێ هاتیە کوشتن دەستێ ڕۆمێ. طبعا بابێ ئوسامەی بدەستێ ڕۆمێ هاتە کوشتن هاتە شەهید کرن. حتى تگەی یەوی جهی هەڕە بناڤێ خودێ تعالی فأوطئهم الخيل فقد وليتك على هذا الجيش بەلێ ئەڤە من تو کریە قائیدێ ڤێ جەیشی هەرە حتا وێرێ. پێغەمبەری عەلەیهی سەڵات وسلام کۆمەکە تەعلیماتان دەتێ پشتیەنگەت بێشتن فإن أظفرك الله فأقلل اللبث فيهم هەکە خودێ تەعالا تو سەرێ خستی کێمپ مینە لوێرێ و بزڤڕە وخذ معك الأدلاء ئەدگەل خۆدا هەندێک وان مرۆڤان باوێت کو شارەزانە وقدم العیون امامک والطلائع و هەندەک چاڤدێرە بەری خۆ فڕێکە و دا ڕێکێ هایش ڕێکێ هەبیتن و دا دەنگ و باسە بۆتە بینن. پشتی پێغەمبەری عەلەیهی سەڵات وەسەلام ئەف تەعلیماتت عەسکەری داینە ئوسامەی ئەدبێژیتن پشتی هەنگێ پێغەمبەری عەلەیهی سەڵات وەسەلام ئاڵایە شەڕی ئاڵایە لەشکەری داف ئوسامەی و گۆتێ امضی علی اسم اللە بناڤێ خودێ تەعالا بکەڤە ڕێکێ. بەلێ ئەها لڤی دەمیدا هەندەکش صەحابیەت پێغەمبەری عەلەیهی سەڵات وەسەلام ڕەخنە گرتن، اعتراض گرت ش سەرکردایەتیە ئوسامەی بۆ ڤی جەیشێ مەزن کو کیبار الصحابە تێدا بۆ ڤی جەیشی. Bo vî ceyşî û beramber ew ceyşê dirindeyê mezin ew ê Romê. Hendek sehabiya got, gotê ev e çawa yanî ev xulame, ev ev biçîke dê bîte qaîdê ceyşekî ku muhacirê yê yê wekî dibêjin es-sabiqîn el-ewwelîn têda heyn di vî di vî ceyşî de. Wextê Pêxemberî aleyhî selatû weselam ev çende zanî û ev deng û base gehiştine Pêxemberî, Pêxember aleyhî selatû weselam gelek gelek êciz bû. Dibêjîtin Ghadaba ghadaben şedîde. Gelek êciz bû Pêxember aleyhî selatû weselam. Û piştî hingê piştî serê xwe pateyekî pêça bû Pêxember taban yê nesax wî demî. Dibêjîtin Derket Pêxember aleyhî selatû weselam ço ser mînberê û xutbek xand Pêxemberî aleyhî selatû weselam. Piştî hemda Xudê Teala kirî gotî emma ba'du eyyuhen nas gelî xelkî fema meqaletun belegetnî an ba'dikum fî te'mîrî Usamete bnî Zeyd. Eve çi axiftin digehne min Ku hendekê ji hewe hendekê ji hewe rexneyê digirtîn, hendekê ji hewe îtîraza girtî ku min Usame kiriye emîrê hewe. Gotî Wellahî le în ata'tum fî îmaretî Usame leqed ta'entum fî îmaretî ebahu fî îmaretî ebahu min qeblih. Wela yekenê în ta'na li îmareta wî biden pa berî hingê jî hewe ta'ne li babê wî yê dayîn û hewe dît jî babê wî çend mirovekê zîrek bû El şerî da û li pêxemet dînê îslamê hate şehîdkirin. Pêxemberî aleyhî selatû weselam gotî we eyemullahî in kane lil emaretî le xelîqen wellahî eger babê wî yê hejî bû bîtin bo îmaretê we inne ibnehu min ba'dihî le xelîqen lil emare wellahî kurê wî jî pa zêdetir hejîtire bo îmaretê û bo serkirdayetiyê û bo qiyadetê we in kane Lemin ehebbin nasi ileyye û ew xoştivîtirîn kes bû Zeyd babê Usamê li def min we inne hâzâ lemin ehebbin nasi ileyye wellahî eve jî ev ev Usame xoştivîtirîn kes e li def min. Belê bînerêt rêzdar Pêxemberî aleyhî selatu wesselam piştî hingê got piştî hingê gote sehabiya festewsû bihî xeyra fe innehu min xiyarikum Hên digel wî baş bin. Ê digel Usameyî baş bin û rêzê lê bigirin wellahî ew ji mirovê di baş e tewê ye. Belê berî ceyşê Usameyî derkevîtin. Usame wana xatira xwe ji pêxemberî xast aleyhî selatu wesselam û ceyşê Usameyî û û pêxemberî biryar da ku biçin bi navê Xwedê pirê bikevin. Usame digel me eskerê xwe digel ceyşê xwe da pirê kevin. Û û gehişte ceyşî û û emrê xelkî kir ku dest pê bikin biçin. Wextê Usame ha vê navberê da bû û û li menteqa Curuf bû, li wêrê peyamnêrê dayka dayka wî Ummu Eymen gehiştê gote Usame gote rawestê dernekevin çunkî eve pêxemberê Xwedê silavet Xwedê li ser bin yê li ber mirinê û dê çîte ber dilovaniya Xwedê bi zivirneve. Li vêrê Usametu bin Zeyd û digel de Umer bin el-Xettab û Ebu Ubeyde bin el-Cerrah her duk digel wî da bûn hatin zivrîn. Hêşta dibêjtin roj roja dûşembî teqrîben beref avabûn bû wextê ew gehiştîn hatin hatine dev pêxemberî aleyhî selatû weselam û dît pêxemberê Xwedê silavit Xwedê li ser bin yê di sekerata mirinê de. Belê piştî pêxemberî aleyhî selatû weselam wefat kirî piştî wefata wî taban xelkî mubayea Ebû Bekirî kir û ew Ebû Bekir helbijart bo serkirdayetiya dewleta Îslamî. Li vêrê piştî Ebû Bekir dibîte xelîfê Bisurmana taban komeka hendek qebaîlêt Ereban murted bûn ji dînî wergeriyan careka dîtir piştî wefata pêxemberî. Careka dîtir çûne ser kufrê. Li vêrê gelek mezinet sehabiya hatine def xelîfey Ebû Bekirî gotê Ya xelîfete Resûlillah innel erebe qed intaqadat aleyke min kulli canib. Got eve ereb hemî li hemî rex û riya ve eve careka dîtir çûne ser kufrê û hemî berêk hatine der gotê Tu vî ceyşî belave neke çunkî bi rastî baş nîne û bila ceyşê Usamê nederkevîtin beramber Romê. Got îc'alhum uddeten li ehlî ridde termî bihim fî nuhurihim. Eve bila bi vî ceyşê Usamê bila em pişeyn van murtedda ji nav bibeyn anku şerê wana pê bikin careka dîtir bizivrin. Dibêjîtin. Gotî paşî wellahî em emîn nînin ser Medînê jî belkî eve hücûmê bînne ser Medînê. Niha evêt murted bûn. Îhtîmale hücûmê bînne ser mal û eyalêt me. Gotî carek em pêlîn bila şerê Romê nekin xwe Rom nehatiye beramberî me û şerê me nekiriye. Gotî bila eve eva bişkênîn ehl rîdde bişkênîn an bila ew bizivrin wextê me em emîn bûn li wan eşnîka bila biçîn hücûmê beramberî Romê bikeyn. Belê pa Ebû Bekr Sidîq li vêrê axivtine got, Gotî wellahî ez yê musirr im ku dê ceyşê Usameyê her firêkem. Tî wellezî nefsî biyedihî lew zanentu enne sibaa te'kulunî bilmedîne leenfeztu hazel be'th. Tî wellahî eger bizanim dirinde û û û heywanatê dirinde dê me xwin hemiya li Medînê kesê ji me nahêlin, wellahî ez vî ceyşî her dê firêkem beramberî Romê. Bilfi'il. Xelîfe Ebû Bekir têtin xatra xwe ji ceyşî dixwazîtin û firê diketin. Ceyşî firê diketin bo beramber vî ceyşê dirindeyê Romê. Dema ku Ebû Bekirî Xwedê Teala jê razî bîtin hatî Ebû Bekir xatra xwe ji ceyşê Usameyê xwast. Taban Ebû Bekir piya çû û Usame bin Zeyd li ser hespê xwe bû, ser dewarê xwe bû daçîtin piya. Dibêjîtin Usame gelek şerm ji Ebû Bekirî kir gotî, gotî ya xelîfete Resûlîllah leterkebenne ew leenzilen an dê tu siyar bî an dê ez ême xwarê. Çênabîtin tu xelîfe tu ji piya çî û ez li ser dewarî siyar. Aha eve bûn serkirdeyê bisurmana. Serok û xelîfê bisurmana ji piya çîtin û hevsarê yê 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 ewê diyê girtî yê Dewarê Usamey, Usame gencek cehêlekî 18 salî, bes çunkî mirovekê jê hatiye, çunkî heqî heqê hindê ku bête danîn mesûl, dê bînî rêzê dê lê rêz dê lê ête danan. Îslam rêzê li wî mirovî digirîtin, mirovê hejî bîtin. Lewma dema ku mirovêt hejî li cihêt hejî bêne danan, Dê welat xweş bîtin. Ji ber hindê Xelîfe Ebû Bekir gelek rêzê lê digirîtin. Pêxember eleyhîsselatu wesselam rêzê li vî mirovî digirîtin. Rast e ji yê wî yê biçîk, belê pa çinkî mirovekê şareza ye. Paşî dê sîfatê wî behs kin bo hindê pêxember hej lê diketin. Bo Usame ma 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 çi wî yanî çi sîfat li dev hebûn. Belê Xelîfe Ebû Bekir digel çû Gotî wellahî la nezeltu la nezelte we la erkebu. Wellahî ne tu dê ê xar ne ez dê ser dewarî siyar bim. We ma aleyye en exbira qedemî saeten fî sebîlillah. Ma di çil mêtin. Eger ez pêt xwe yanî pîçek toz li min bidetin rêka Xwedê Teala. Ma çi qeydî heker mirov pêxemet rêka Xwedê Teala dînê Xwedê Teala hendek cara tûşî nexweşiyê bîtin hendek cara tûşî hendek toz li mirovî bidetin. Tab'an rêka Xwedê Teala û rêka cîhadê û rêka Îslamê û rêka beheştê bê toz nabîtin, bê nexweşî nabîtin. Belê bînerêt rêzdar. Ebû Bekr Sidîq li vêrê digel çîtin digel Usamey û hindek nesîheta lê diket. Hindek nesîheta lê diketin, hindek şîreta lê diketin ku bi rastî heqîqeta Îslamê dê bo me derkevîtin. Meznahiya Îslamê li vêrê dê bo me diyar bîtin. Kanê erê rast e Îslam wekî li xeleka borî jî da me pîçekê behs kir gelekê li ser nerawestayîn. Hindek dibêjin Îslam dînê tundûtîjî ye li vêrê dê bo me diyar bîtin. Ebû Bekir çi dibêjite Usamey? Dibêjîtin biçîka nekujin hişyar bin. Hişyar bin, hişyar bin biçîk bikevine beramberî hewa an biçîkê wan e men'e wekî dibêjin men'en batten bi qet'î destê xwe negehînine. Û û nîsa dibêjtin jinka destê xwe negehîne jinka jinka nekujin şerî de. Û dibêjtin pîremêr û pîrejina hişyar bin destê xwe negehîne. Û dibêjtin xiyanetê neken. Piştî hengê dibêjtin xedrê neken, zulmê neken. Û piştî hengê dibêjtin dar û bara nebirin. Ev ê semaheta Îslamê û lêborîna Îslamê. Xwe digel dujminê xwe de, şerî de, beramberî dujminekê sersext, dujminekê dirinde ku berdewam metirsî bû bo ser bisurmanan û berdewam diviya bêtin bisurmana ji reh û rîşal bînîte derê. Û çendekê eve babê Usamey kuşt, çend sehabiyet mezin ew bû li Mu'te şehîd kirin. Belê pa dibêjtin hişyar bin destê xwe negeyîn nevane. Belê piştî 40 rojan taban ceyşê Usamey zivrî piştî ku çûne şerê Romê û serkeftîn serkeftineka mezin taban li dîroka Îslamê de dibêjtin serkeftina wekî wekî ceyşê Usamey nebûye. Zivrîn û tirseka mezin da da dilê dujminî û dujmin şikand û bêyî xisaret bigehîte ceyşê bisurmana. Û dibêjîtin bi rastî ev e destpêka serkeftinê mezin bû bo Bisurmana. Yanî ev şera ku beramber Romê hatiye kirin li wêrê wê ve Rom tirs bo çêbû beramber Bisurmana û ew bû êdî piştî hengê şikestin. Ca wextê zivrî ev ceyşê taban Ebû Bekrî pêşwaziyeka mezin li ceyşê Usameyê kir û dilê Bisurmana gelek gelek keyfxweş bûn vê çendê. Bi rastî Usame eve bû, ev qaîde bû. Yanî pêxemberî silavet Xwedê li ser bin hema ji xwe ve ev zalame nedane. Yanî hişta 18 salî nekire qaîd hema ji xwe ve. Ha eve bû. Rast e 18 salî bû bes şiya şiya ceyşekê dirinde bişkînîtin. Tirsê bêxîte dilê wa de. 40 roja û zivrî ve jî careka dîtir ço Şamê û ço zivriye Medînê. Taban Kesek bû sîfatêt qiyadî li dev bûn. Pêdiviya min pîçeke nû niha dê li ser rawestîn hindek sîfatêt qiyadî. Bo, bo qaîd yanî gelek yê bo hende yê muhîm e, bo pêxember silavê Xwedê li ser bin hende îhtîmamê pê didetin. Vêca em dê bêjin rehmeta Xwedê Teala ji Usameyê bîtin. Bi rastî Usame qaîdekê mezin bû. Yanî qaîdek bû bi mena kelîme pêxemberî silavê Xwedê li ser bin îhtîrama wî digirt. Û Ebû Bekrî piştî hingê îhtîrame ka zêde û sehabîya hemiya îhtîram lê digirt. Bo, çunkî Usame hafizê Quranê bû, Quran hemî ji ber bû. Hafizul Quran bû. Usame ehadîsêt Pêxemberî silavet Xwedê li ser bin gelek gelek ji ber bûn. Yanî hind hedîsêt Pêxemberî silavet Xwedê li ser bûn gelek ji ber kiribûn. Û her wisa Usame yê wekî dibêjin yê şareza bû dînî de, mutefeqih bû. Bi me'ne kelîme mutefeqih bû dînî de, yê şareza bû. Bi rastî Usametu bin Zeyd sifeta sifetê ji hemiyê meztir yê şuca bû, zîrek bû, yê çavnetirs bû ê beramberî dujminî de. Eve jî eve êke ji sifatê Bisurman e. Yanî wekî dibêjin Bisurman eşiddaun ew Quran bêjtin eşiddaun alel kuffari ruhemau beynehum beramberî kafiret şedîd in nav beyna xwe de Bisurman gelek nerm in helîm in. Belê bînerêt rêzdar Usametu bnu Zeyd bi rastî sîfatekê dîtir yê qiyadî ku li defî hebû wî îhtîrama ji xwe meztir digirt wekî me gotî ha çend şerm ji xwe dikir beramberî kê beramberî Ebû Bekrî ku ew ji pêya çîtin û Xelîfe ye. Îhtîrama hemî hemî mezinêt yê sehabî digir ku digel wî dabûn û ceyşî dabûn. Serbaz bûn, cundî bûn li ber destê wî bel bes ewî gelek gelek îhtîram digir. Yanî qaîd, qaîdê ceyşî êk sîfata lazim e îhtîrama mirovêt mezin bigirîtin. Îhtîrama mirovî bigirîtin madem mirov e. Beramber xelkê xwe lazim e rêz hebîtin, îhtîram hebîtin. Yanî bi çavê rêzê û îhtîramê sehkete xelkî. Eve ye sîfatêt qiyadî. Ne ema bo qiyade bo serkirde îdî xilas lazim e bi çavekê kêm sehkete xelkê dîtir. Heker eve bû yanî ev ev new'ê mirova wêt ku dibine mesûl û serkirde û bi çavekê kêm berê xwe didene yê yê xwar xwe ewê xarê eve eve ne nîşanet serkirdatiyê ne. Lewma Pêxemberî aleyhî selatû weselam ev mirove dana qaîd çunkî êk ji sîfatêt wî eve bû kane yehterîmul kîbar rêza rêzê miro rêza mirovet mezin digirt rêza yanî serbazet xwe digirt rêza cundiyet xwe digirt hemiyan û her wisa her tiştek emir pê hat ba kirin Her tiştek yanî emrê wî pê hat ba kirin êkiş sîfatêt wî eve bû ku gelek sîfateke muhîm e hemî awamir da tenfîz ketin. Serkirde lazim e awamira tenfîz ketin. Qaîd lazim e ew tiştê xelk daxwaz jê diketin. Ew tiştê ku metleb e lazim e tenfîz ketin. Lazim e we'd û wu'ûda bi cih bînîtin. Eve sîfeteke mezin e. Yanî ne yew sabû ema we'dekî bidetin an emrek pê bête der pê bête kirin an yasayek bête derkirdin û ew tenfîz neketin û her bêjtin evro na spêdê û pêlîtin ne da fewrî wî emrî tenfîz ketin da bi cih înîtin lewma pêxember aleyhî selatû wesselam wî danîtin qaîd çunkî dizanîtin miroveke Bi diristahî ewamirêt xwe ewamira dê tenfîz ketin dê bi cih înîtin ew ê hate gotin tenfîz ke dê tenfîz ket û lazim e qiyade wisa bîtin lazim e dewlet aha wisa bîtin bi taybetî hikûmet lazim e wisa bîtin wextê yasayek tête danan ewamir têne derkirin lazim e tenfîz ketin cih bînîtin yanî xemsardiyê têda neketin heker xemsarî hate kirin êdî şol pirêve naçîtin. Belê eve bûn wel Usamê 18 salî kir ew Usamê biçîk yê cehêl û tolaz. Ku bîte qaîdê ceyşeke mezin, bîte cihê îhtirama Pêxemberî aleyhî selatû weselam, bîte cihê îhtirama sehabiya, bîte cihê rêza wan, bîte xoştiviyê wî. Û hêşta jiya mayî dê dabzanên ka bo xoştiviyê Pêxemberî bû. Belê li xelekên bêt înşallah dê ser vê xalê jî zêdetir rawestîn. Eve bû Usame bi rastî întîsar li ser întîsar wekî dibêjin serkeftin li dîv serkeftinê şiya bo îslamê bi dest ve bînîtin. Taban wekî me gotî qiyade gelek ya muhîm e. Qiyade yanî yanî serê serê wê wê welatî a wê wê heyetê wê muessesê. Lewma Pêxemberê aleyhî selatu weselam îhtîmam bi qiyadeyê da, îhtîmam da ew kesê di qiyadiyê hilbijêrîtin. Her mujtemeeka beşerî gelî bira, her mujtemeek, her komelgehek heker qiyade qiyadek nebîtin, qiyadeka munezem ya rêk û pêk nebîtin ku karûbarê wana pirêve bibetin, bi rastî karûbar pirêve naçin bi diristayî. Lewma Pêxemberî aleyhî selatu weselam dê bînîn biryar da yanî emr yê kirî heta sê nefer ji bisurmana ke bigehne êk emrê wa yê kirî ku êk ji wana bîte emîr, bîte serkirde, bîte qaîd. Da karûbarê wana bi ciwanî pirêve biçin. Ev e pêxember dibêjtin îza xeraca thalathatun fî seferin felyuemmeru ehedehum rewahu Ebu Dawud. Heker sê nefer çûne rekekê bila êk bibîte emîrê hewe. Xetabî dibêjîtin Xwedê Teala ji razî bîtin dibêjtin Pêxemberî aleyhî selatu weselam ev emrê kirî İnnemâ emere bidâlike liyekûne emruhum cem'a. Bêşin ji ber hindê Pêxemberî aleyhî selatu weselam ev emrê ye kirî da da karûbarê wana kom bin yanî yek bişên karûbarê xwe bi ciwanî bi dirustahî pirêve bin. Wela yeteferrequ bihim er-ra'y wela yeqe'u beynehum el-xilaf. Da xilafat nekevîte navbeyna wana da. Yanî da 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 her êkî pirexekî û her êkî nebêjtin ez dê bo layekî çim. Da kom bin û karûbarê wana pirêk û pêkî pirêve biçin. Li vê re jî ev e dê bo me diyar bîtin ku bi rastî bi surman gelek gelek pêdivî bi qiyadê ne. Pêdivî bi hindê ne kesek serkirdê wana bîtin. Kesek karûbarê wana pirêve bibet. Li vê rê dê bo me ev e diyar bîtin ku hindek ji bi surmana bedaxewe ku dibêjin bi rastî di îslamê de yanî îslam ya dîre siyasetê an îslam lazime îslamê yanî îslamê de hizbatî nîne an lazime hizb nebî ma hizb çi ye? Hizb ev e qiyadeyeka rêk û pêk hebî, munezem hebî, karûbarê xwe bi rêk û pêkî pirêve ben. Heker ev e bû lazime bi rastî yanî ev e gelek ya zarûr e bo bisurmane. Heker ne her kes ji mala xwe her kes yanî bi serê xwe kesê hay ji kesê nebîtin, karûbar wisa pirêve naçin. Wisa yanî bi rastî îslam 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 wisa nazivrîtin careka dîtin. Lewma li vêrê ev fehme lazim e li def me hebîtin. Pêxember aleyhî selatû weselam heke got bîte sê nefera pirêkê ve biçin, hewe mesûlek hebît, hewe qaîdek hebît, karûbarê hewe cem' bin, pa tu çi dibêjî bi ummeteka mezin çawa lazim e yanî qaîd nebîtin? Çawa lazim e yanî serkirdek nebîtin? Her wisa vica qiyade bi rastî gelek ya muhîm e û ya pêdivî ye û zarûret e. Lewma Pêxemberî aleyhî selatû weselam dêbînin gelek îhtîmam vê çendê ya day. Li vêrê heker çend sîfatekê qiyadî wekî ev ew xwe Napolyon dibêjîtin Napolyon ku qaîdekê Fransî ye ew dibêjîtin axiftinek ya hey derbarey derbarey giringiya qiyadê bêjtin ceyşun min el eranîbî yeqûduhu esed efdalu min ceyşin min eswedin min usudin yeqûduhu erneb bêjtin ceyşekê yê yê kêrîşka kevrîşka bêjîtin heker şêrek serkirdê wa bî qaîdê wa bîtin bêjtin ev ceyşê yê kevrîşka ku serokê wan e şêr e dibêjtin baştir e ji ceyşekê şêr e ku serokê wan e kevrîşkek bîtin. Ev axiftina Napolyoniyê dibêjîtin. Îzen lazim e yanî bila xelk hemî şêr bîtin. Bila yanî Ceyş hemî şêr bîtin bes herker serkirde ew sîfat li def nebûn heker qaîd kêvrîşik bîtin wekî Napolyon bêjtin bêjtin bi kêr nayêtin lewma ehemiyeta qiyadê bi rastî gelek e û û yanî li vêrê mecal nemaya em sîfata zêtir behs keyn heker na sîfatê qiyadê pêdivîye bi rastî wekî ew ê ku li def Usamey bûn û çend sîfatê dîtir lazim e her qaîdekî tê de hebin. Dabşêtin mujteme birêve biçîtin. Cîkorto li kitêba xwe de Lemahat fî fen el-qada ew 17 xala behs ketin. 17 xaleka behs ketin derbarê sîfatê qiyadî. Êk ji wan dibêjtin lazim e mirovekî hadî bîtin û zabtun nefs li dev hebîtin. Yanî bişête nefsa xwe û mirovek bîtin zalama binyasîtin. Lazim e dibêjtin îman muhîma xwe hebîtin, bawerî hebîtin. Aha ve gelek muhîm e. Îslamê jî da bi rastî Îslamê gelek îhtîmam vê sîfetiyê day. Qaîd lazim e mirovekê bi îman bî, xudan îman bîtin. Çunkî mirovê bi îman daîmen yê qewî ye. Yê yê yanî yê bi hêz e. Bes mirovê bê îman bi rastî qaîdekê dê bê bêhêz bîtin. Yanî li defî çi nîne mirovekê bê îman bîtin. Eger yê îman lawaz bîtin. Yanî hemî tiştekî bifiroşîtin, miletî bifiroşîtin. Êk ji wan e yanî wekî Cîkardo jî dibêjtin, Cîkorto dibêjtin el îman bîl muhîm e lazim e wî bawerî ip wê muhîmê hebîtin ew ê ku dibîte qaîd. Û her wisa dibêjtin lazim e şiûrê bi sultê biketin, îhsasê bi mesûliyetê biketin. Ne hema mirovek bîtin bes bo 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 xwe bîtin êdî xilas. Û lazim e yanî dibêjtin mubaderat hebin. Ew kesê dibîte qaîd û dibêjtin bişêtin qerarata bi derê xîtin. Înzîbat hebîtin yanî bişêtin karûbara pirêk û pêk ketin û her wisa tewazu mirovekê xwe xwe bi kêm danîtin, mirovek nebîtin yanî tekebur xwe xwe mezin danîtin û her wisa lazim e mirovekê waqiî bîtin, çavekê waqiî berê xwe bidate dormandorî xwe û rojane Yê waqiî bîtin karûbare de. Ev e komeka sîfatan behs ketin, vêca em vêrê ez bi kurtî dêbêjim yanî Pêxemberê aleyhî selatu weselam bo Usametu bnu Zeyd helbijart çunkî ev sîfate li defî hebûn bi rastî. Mirovek bû rêz hebû, îhtîram hebû, mirovekê hadî bû, mirovek bû yê şuca bû, yê zîrek bû, bawerî pê hebû, tenfîza qerarata dikir ji ber hindê û mirovekê alim û zana û têgehiştî bû, mutefeqih bû. Eve bûn yanî hafizul Quran bû, eve bû wel wî kir ku Pêxemberî aleyhî selatû weselam kire qaîd. Belê bînerê rêzdar, li vêrê mawê bernameyê bi dîmahîk hat, heta xeleka bêt û hendek sîfatê dîtir yê Usamet û binû Zeyd dê bo hewêt rêzdar behs keyn. Li vêrê bimînin xêr û xweşiyê da Xudaya mezin û dilovan digel hewe bîtin. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh. Thank you.